Xweberiyeke bi navê dublaj. Wek fîlm bifikirin, fîlma de dublaj tê kirin, em tiştekî wisa li vê derê niha bilîzin. Lê em ê serî de ez ê bi çar hevalê me yê lîstikvan em ê bilîzin demekî û nîşanî we bidin. Piştre ez ê ji nav we du kesa bigirim, yek jin yek jî mêr. Amade bin ha. Niha ez galî gazî lîstikvana bikim. Bila Ömer bê, Rûgeş bê, Erdal bê û bila Perî bê. Kerem kin. Hûn bi xêr hatin. Ji bo xweberiya dublaj em li vê derê ne. Niha Erdal tu rûgeş bibin dublaj kerema xwe tu li vê derê rûnî. Tamam. Hûn jî orijînal in. Erê. Em ê niha ji temaşevana mijarekê bigirin. Mijarê hûn ê diyar bikin û em ê li ser wê mijarê li vê derê ji we re ji xweberiyekê ava bikin. Yanî ev yê hevalên me di haziriya tiştekî de ne. Haziriyekê dikin. Bila haziriya çi bikin? Pêşniyarê we. Pêşniyar nîne. Mînak em bêjin ha Dan û stendinê dikin. Wekî din Zewac. Zewac. Ew dizewicin ya dawet diçin dawetê. Wekî din Wekî din heye gelo? Tiştê cûda em bêjin haziriyekî dikin diçin ciyekî an jî em çin diçin rêwîtiyekî. Tiştek cûda nîne. Na pêşniyara çi hat ji me? Ya danûstendinê û ya zewacê. Amadekariya betlanê. Ya tetîl, amadekariya tetîlê dikin. Ew jî dibe. Biborin. Azmûnekê, amadekariya azmûnekê dikin. Mijar? Tatil baş e. Tatil. Tatil hat gelo. Betlane. Yani betlane. Tamam em betlanê digirin. Niha hevalê me ketine betlanê û Êdî ka em binêrin wê mijar kîjan alî biçe. Ev her du hevalên me Perî û Ömer orjînal in. Gava min got orjînal ew ê bidomînin, gava min got dublaj ew ê bisekinin înca ew ê bidomînin. Ka em dest pê bikin. Hûn amade ne? Na. Ez xwestime vî alî hûn piçekî din jî nêzî hev bibin ji bo kamera. Ömer ew. Tamam baş e. Belê yek, du, do, sisê, destpêk, orjînal. Ay kamera çantan binêre me tiştê çi bê kiriye ya. Çanta menta me hemî amade kiriye ne? Ne ne kar bize ya. Mehê otobêza belediyê li benda me ye. Mehê biçin otobêzê siwar bin. Em ê bê otobîsê biçin. Ê ma çawa bi? Yani em qas tiştê bikevin otobîsê. Cana min em çawa bikin perê me ew qas Ji kerema xwe ji kerema xwe gazê taksiyekê bike evanan Dublaj. Tu çi xat dimay, tu çi xat dimay, her tim her tim bi otobêsê may. Ez dimam. Bi bilêta bala. Ez dimam. Erê em cayê bixwe. Yanî tu dibê ez dimam. Erê tu dimay, tu dimay. Walla ê tima tu yî. Ka ka valîza binêre valîza. Ev çi ne? Ev çi ne? Qey em ê sê mehê harin betlanê he? Em ê sê mehê harin. Tê çi çi çi. Tê heş bere bibe hesab. Heş be! Orijinal. Biborîne wala min nexwest ez ji te re bêjim. Yanî tamam yanî em dikarin mesela tiştek wiha bikin. Yanî em ê biçin stresa xwe bavêjin. Ez çûm hê stresa me zêde bûya. Cana min bifikire heta ku em otobêsê çûn êdî wê derê sekinîn êdî em xwe re mehekî li wê derê ne. Wê demê êdî stres jî Ay tamam tamam ez bi te re nakim şer. Tamam. Dublaj. Ay dilê min. Ay. Çi bû? Dilê min gupe gupe. Keçi çi bû? Ez te re dibê çi bû çi bû? Ay êdî çi be çi be. Heya tamam. Keçi ka bisa bisa. Sürpriz sürpriz. Sürpriz em li te heye. Çi ye sürpriz? Me erebe stand. Li devê derê ereba me heye. Em ê bi erebeyan. Orijinal. Yani aniha perê me heye ku em bidin mazot. Ya erê min ez qet mazotê nefikirîm lê bi erebe stand. Erebe me hat ber derî ye. Min got ez te re sürprîz bikim. Min got pêşiya ez hêrsa te bînim piştre sürprîza xwe bibêjim. Tamam. Tu dixwazî em erebê bifiroşin bi taksiyê biçin? Dibe, dibe. Tamam, wê demê ez aniha îlan didim înternetê, bila erebe were firotin wê demê em îro naçin em ê sibê. Aho! Aho! Ya qey ez ehmeq im erebê bifiroşim? Vê demê qey ez ehmeq im min erebek ji xwe re dîtiye ez ê bifiroşim. Xwedê min nefirot. Ê tê çi sürpriza tê çi nebêj. Tatîl jî tune ji te re. De ez heta pênca dijmêrim. Em naçin cîkî. Çawa em naçin cîkî? Em naçin. Ez ez te berdidim. Tu min berdidî? Orijinal. Henek kir, henek kir, henek. Dublaj dublaj. Ê wallah ez ê te berdim. Çepik çepik ji bo Em niha Perî û Ömer dişînin kerema xwe re. Hûn hûn vê carê hûn orijînal in. Ez ê niha di heft temaşevan bigirim. Kaş kerema xwe re kî dixwaze derkeve? Yek mêr yek jin bi kurdî bila bizanibin. Tune ne. Ez ê hilbijêrim. Mamoste were kerem ke. Yek jin. Ez gazî bikim. Rozerîn were. Were were. Were hûn bixêr hatin, bixêr hatin. Çepikekî ji bo wan em hinek cesaretê bidin wan. Mamoste kerem ke, tu li wê rûnî ji bo ku tu Erdal bibînî. Tu jî erê kerem ke li wê derê rûnî Rûgeş. Tu dublaja Rûgeş dikî, tu jî ya Erdal dikî. Niha mijar mesele hat fêmkirin. Em mijarekê dixwazin ji we. Mijarek din, yeka cuda. Çibûn bira xwestina qîzê. Xwestina qîzê. Zarokê wan heye û diçin ne wer wisa? Na. E diçin zarê Erê. Wekî din amadekirina Nevrozê. Ev baş e. Nevroz jî nêz bûye. Niha hûn amadekariya Nevrozê dikin. Bila ev ev kes çî hebin? Hevalê hebin, a em bêjin hevjînê hebin. Hevalê hebin. Tertip komitesi. Evvela bila tertip komitesi. Komite amadekar belê. Heval Rûgeş. Hûn amade ne? Em dest pê dikin hûn amade ne? Dublaj fermo. Orijinal. Orijinal. Biborim orijinal, biborim lêborîna xwe ji we dixwazim. Orijinal kerem kin. Wele Erdal, programa me çi ye? Heval Rûgeş, em ê herin. Bila heval tev amade bin. Em amade bin, eger em amade bin heval jî amade Heval jî amade ne. Em ne. ne amade ne. Niha bername Ha bername çi ye? Bername ji min re bêje, bername çi ye? Çima wisa destê xwe ji min re dirêj dikî? Heval. Hinekî uslûb. Heval. Hinekî uslûb. Dublaj. Kerem kin lêbiyan nese. Tiştê wisa nebêje, tiştê wisa nebêje, hêrs nebe, em ê amade amadekariya xwe bikin û em ê herin Newrozê. Eger Heval, dibe tu uslûhaş uslûba xwe hebî. Uslûba çi Xwedê ji te re dike. Em em her jin û mêr em hem yek in, em ê herin Newrozê, wellehî agir tune be ez ê xwe bişewtim. Em wisa. Orijinal. Em ne heval bûn. Heval. Tu çima xwe dişewitî, tu çima Na, min- em bika- min qas kêdî. Lastik tune teker tune, tu çima xwe dişewitî? Ez xwe naşewitînim, lê qas kêdî. Min tiştekî şaş got. Min got em jin û mêr in. Em heval bûn. Em ne jin û mêr. Niyeta te çi bû? Niyeta te çi bû? Na, ji ber ku ne ew nebû. Yanî cinsiyet wek cinsiyetê jin û mêr. Kerem kin, orijinal fermo berdewam kin. Tamam Niha heval. bernameyê de konserê de kî heye? Kî heye? Kî heye binêre. Binêrin, Berfîn Aktay heye. Sürpriz. Sürpriz sanatçı. Ama sürpriz hunermendê sürpriz kê her sal nayê? Dublaj. Sürprizeke pir pir mezin ez nabêjim. Bi beşa Çawa nabêje heval, dibe em jî bizanibin bernameyê. Tu jî ez jî em wira bibînin. Ji bo min jî sürpriz e. Wisa nabe heval, dibe em bizanibin li gor vê tev bigerin. Belkî navê wî sürpriz be. Tiştek wisa nabe heval, dibe em serî de bizanibin. Orijinal. Çawa tiştek wisa nabe heval ya? Ya nabe ew qas insan tê wê qadê em çawa ji wan re bêjin? Ya bila, bila ji wan re jî bibe sürpriz. Vêga ez li virê navê kî bêjim êdî dilê xwe bihêlî. Ha. Çênabe tu kar min nabêje. Ema kî girt ser xwe? Kî girt ser xwe Kî girt ser xwe? Bila were. Sürpriz ji gelê me re jî bere sürprizeke mezin çêdibe. Hevalê Erdal ez tiştê dipirsim niha ew ê li ser ew ê daxuyanî bixwin, bixwînin. Em bigirin ser xwe yan em birevin? Em çi bikin? Çawa bigirin ser xwe? Dublaj. Ez dibêm navê belkî bêje geçek geçek te dî hat nişkê we got geçek geçek ew jî sürprizeke mezin ji bo me hene ne wisa? Ne wisa? Divê heval em ser vê mijarê civînekê bikin. Tabii gere em amadekariya xwe bikin. Orijinal. Tabii gerek em amadekariya xwe bikin. Lê bi dev jê berde geçek geçek çênabe. Geçek geçek çi? Mala we ava, em ji bo temaşevanê xwe çepikekî lê xin siheta we. Kerem kir, çepikek jî ji bo we.